بێدەنگی و ئارامیەک ji bo roja siyem ji agirbesta mirovî ya ku Rûsyê ji aliyekî bi tenê ragihandibû li bajarê Helebê li Sûriyê vegirtiye. Rawangeha Sûriye ya mafê mirovan got ku prosên pizîşkî yên derxistina welatiyan û gihandina alîkariyan hîn nehatine karxistin. Ew jî li gel berdewamiya êrişên asmanî yên Rûsyê û rejima Esed li ser beşê rojhilatî Helebê yê dibin kontrola çekdarên opozisyonê de ji dema ku Rûsyê dest bi rawestandina êrişên xwe kiriye ji roja pênşembê de. Ji derên leşkerî ji opozisyona Sûriye armanckirina Akademiya Esed ya leşkerî li deverên rejimê li Rojavayê Helebê bi dehan mûşekên girat tekez kirin ku di encam de bi dehan ji çekdarên rejimê û milîsên bi ser ve hatin kuştin û birîndar kirin. Her wiha 20 amêrên leşkerî yên çekdarên rejimê di bombabaranê de hatine têkbirin. Her wiha şer û pevçûn di navbera ketîbeyên opozisyona çekdar û çekdarên rejima Esed li ser çend aniyan li taxên Helebê yên dorpêçkirî Rûdan ku rejimê hewl dida li ser aniya Cubilleb û Salaheddîn û Bistanil Başa pêş bikevin. Hinjêderên meydanî jî ragihandin ku rejim hewl dide li ser xalên ku destnîşan kirine ji bo derxistina birîndaran û agirbestê bikar bîne ji bo hewla pêşketinê. Lê grûpên opozisyonê û artêşa azad karî bûn hejmarek ji çekdarên rejimê yên êrîşker bikuje û birîndar bike ku sê Iraqî di nav wan de hebûn. Her wiha şer û pevçûnên dijwar li ser eniya Mellah û derdora Riya Castello li bakurê Helebê Rûdan ku hejmarek taxên bajarê Helebê û xal û bajarokên gundewarê wê yê Bakur û Rojavayê Başûr raserî topbaraneke dijwar hatin ku têde birîndar dirêzên sivîlan de ketin. Çekdarên rejima Esed û Rûsyê daxwaz ji neşteciyên rojhilatê Helebê yê dorpêçkirî kirin ku diriya korîdorên taybet ji bo bajar derkevin û berê xwe bidin deverên din yên dibin kontrola opozisyonê de li gel gerentîkirina saxlemiya wan lê hejmarek pir kêm ji çekdarên opozisyonê û sivîla ew daxwaz bicîyanîn. Şîrîn Kîlo Ark